Paşeroj çi herdigirit, şer berev kî ve diçit? Danûstandin hene yan jî bi temamî derî hatine girtin? Birêz Mihemed Amir Dêrşewî, mamosteyê zanîngehê û şirovekarê siyasî payekê rasta xwe dê ji Duhokê digel min de bi tezê zêdetir behs bikim. Mamosta Mihemed gelek spas ku hîn digel me de ne. Nûke em çîn bêjîn deriyê danûstandinan girtîne, rêk ya girtiye yan jî sereray agirê kîriyê şerî bin ve bin ve danûstandin hene bê ku bêne diyarkirin. Civan giyan kerem ke silavêt min bo te bû bînerêt Kurdistan 24 rê de min evroke salvegera enfala birayêt me hêt Kurdêt Feylî ye. Ez dua bo şehîdêt wana bikim kesûkarê deng li min zivirit kontrol bê zehmet kesûkarêt wana yê zerer dîtî dua dikim Xwedê wana vê qonaxê jî derbas bikitin û welatê me Kurdistanê parêzitin. Rastî deme jî mirov bêjit hikûmeta Iraqê yanî babetê qerebûkirina ev kesê hatîn enfalkirinê ev kesê hikûmetê Iraqê berê nûke ziyan gihandîn wara wana gorey mada 137 ji destûrê Iraqê cêbecê bikit we bê ciyawazî Di navbeyna Kurd û Ereba de yan jî Sinne û Şîe de. Mixabin ev dewleta henê yanî li ser rastvekirina jimara 35 ya sala 2013 Erebê Şîe yê Refhayê bi rengek gelek baş qerebût bikit. Halbikî Kurda vê ca çi Sinnî bin çi Şîe bin ji vê qerebûkirinê mehrûm dikit. Eva henê jî rast nîne, dirist nîne. Divê bêt rastvekirinê. Di bara vî şerî de rawestandina şerî, danûstandina kak ji van hesaba min de du sê xalekê gelek giring me yê te. Ji rexekê ve em ê behsa pirsekê dikîn, pirseka navdewletî ye ya cîhanî ye. Piraniya dewletê di xelkê dinyayê ve girêdayî ye çunke babetê wizê ye. Bes me her du rexa, çi rexê Amerîka, Îsraîl, Yan jî rexê Îranê ew helwîstê danûstandinê cihê pirsyarê ye. Ne mirov ji rexekê ve zanit Donald Trump çend cidî ye li ser ev va wekê dibêje hindek cara tu yê berê xwe dî wê berditin ku em ê ku wesa di diyarkirinê di berev danûstandinê ve diçin. Ji rexê dî ve dê berê xwe dî Îsraîlê gum û gum wê li serê Cumhuriya Îslamî ditin. Dewletên Ewropî Sererayî pirsa wan a jî ji ber babetê wizê yê NATO wê hew ne beşeke ji peydakirina çareyekê. Rexê dîtirê heqîqet ew jî gelek giring e. Erê nokel Cumhuriya Îslamî ya Îranê kesek wesa maye wekî Di wextê xwe de Ayetullah Ruhullah Xumeynî got ez ê peyala jehrê deynim ser lêvêt xwe we biryara wî hat qebûlkirinê di wî wextê de. Aya nûke layenê Cumhuriya Îslamî kesek maye yan kesek heye bêjit ez dê şerî rawestînim yan jî min mercit rawestandina şerî qebûl in û biryara wî bêt qebûlkirinê. Wate te du qonaxê te hên. Êk qonaxa tu rînî xwarê ser mêzê hêj diyar nîne. Du eger tu ser mêzê rîniştî xwarê jî manê divêt kesek we rastî jî kenî babet ya kes gelek şirove bikim. Wîlayet feqîha Îranê nûke newaye ew wîlayet feqîha besît ewa tu wextê xwe de Ayetullah Xumeynî li salê heftiya piştî gêt kitêba xwe de namîlkeyeka biçîk e hikûmeyê Îslamî Ku melayekê şarezaye nîneratiya Îmam Mehdiyê xwe veşartî bikit heta hatî zikata wî bibûre, xumsa wî wergirit, hukmê şer'î bide heta Îmam Mehdî bi xwe hatî. Belku Wîlayet Feqîh yan Defterê Rehber li Îranê evroke wê bî pitirtir wekî cuntayeka leşkerî ev ê li hind eva di wextê xwe de li hindek dewleta hey wekû Tirka, wekû Ercentînê Berê xwe bidê hêzêt leşkerî ser vê mektebê ve ne, çi besîc be, çi suba be, tenanet îtilaat jî. Kate biryara leşkerî wê destê vê mektebê de, ne destê muesesa leşkerî de ye li Îranê. Diplomasiyeta Îranê di wextê xwe de Wezîr Xariciyê Îranê bi xwe ev ev behse kir ku biryara Diplomasiya Îranê ne destê saziya Wezareta ji derve ye belku mekteba rehberî ve. Mamosta Mihemed bila ez zêdetir ser danûstandina pirastim çunkî te jî îmaje pê kir û berî nûke jî Donald Trumpî îmaje pê kiriye. Wana çendîn berpirsên Îranê kuştîne dî nûke kes nemaye danûstandina jî gel bikim. Dîtina te. Nûke eger danistandinek bête kirin derfeta kê li pêş e bo nimûne desthilatê baştir bigirte dest û dest bi danistandinan û vekirina dergehekê danistandina digel Amerîkayê bi taybetî jî heta eger dîrî Îsraîlê jî bid biket. Zanî kekê ji van di wextê xwe de Cemîyetê Ruhanîyê Mubariz û Tecemî'ê Ruhanîyê Mubariz li Îranê hebîne. Eva li rojnamevanîyê de yan jî ki ser dezgahê di ragihandinê bijnê mihafazakar û mîyanraw. Bes evan her duka di çarçovê sîstemê Cumhurîya Îslamî de kar dikir. Navbeyna wan de bî bes dîsa jî te çarçoveyeka giştî hebî. Nûke ne bes cemîyet û tecemî'ê ruhanî dewrê xwe nemaye di biryardanê de, belko hemî wê ketî çûyî ser mekteba rêberî. Wate muessese li Îranê, yanî rast tu zanî çawa wekû tirka di wextê xwe de hilbijartin hebî, perleman hebî, serokê komarê hebî, serokê hikûmetê hebî, bes çar înqilab jî eskerê tirka kirin. Îranê de jî hanûkey welê hatî, tu ji rexekê ve berê xwe bidî serokkomarê hey, perlemanê hey, bes serokkomar dihê ser televîzyona daxwaza lêborînê ji dewletê Xelîcî dike çunke hin gavtin dan ber Mûşeka piştî du saeta du saeta lêborîn wî daxwaz kirî carek dî dê ding û ding li serê van dewletê tenê yê dikendavî bin. Wate fi'len te li Îranê nûke, di nav xwe yê Îrana ya nûke de layenek nîne tu bi şê bêjî desthilat e. Miareza Îranê rastî wextê em behsa Îrana ev rûke dikîn, em ne behsa wextê Mucahidî Xelqe dikîn ya Fîdayî Xelq ya Hizba Tûde. Tenanet meselen piçekê behsê kurê şahî hat kirinê berî ev şere wekî dibêjit hosa germ bit hindek xwe pêşandan li Ewropa çêbîn eve jî nemaye. Nav Îranê de eve wekî dibêjit miareze mirov nabînitin ku eslen heta bişên wekî dibêjitin tifaqekê li gel wana bêt kirinê. Leşkerê Îranê esasen ew bi xwe Gel serketina Cumhuriya Îslamî wê hatî lawazkirinê. Îhtîmala înqilabeka eskerî jî ez gelek kêm dibînim. Miarezê dîtirê meselen te Azeriyê hey, Azerî teqrîben temetî Farsan e di Îranê de. Bes xwe beşekiş yanî li deverê Azeriya xwe ew pêşandanê di wesab quwet jî çênebîne yan jî zîkayê vemirîn. Netewên dîtirê yê wekî Kurda, yê wekî Ereba Heqîqen neş'enê yê baştir baştir rêkxistî Kurd in. Bes Kurd neşên hukmê li Isfahanê û Yani Mamosta Mihemed eger em wisa danî sînaryoyên girtina desthilatê ji aliyê opozisyonê ve yan jî kudeta geleka bi zehmet e. Sînaryoyê pêz di destê desthilata Îranê de bo nimûne yanî karîgerî li ser hemî cîhanê kirîne ya yekem Hurmuz e ya duwem ku pêşbînî kiriye girtina Babilmendebê ye bi hevpeymanî digel dî Hûsiyên Yemenê ku nizîkî Supa Pazarên Îranê yan jî êdî bi hevpeymanî digel wan a êdî şerê dijî dijminên beramberî Îranê dikin. Eger karekê wisa bête kirin em çîn bêjin Îran ya serkeftî ye ku her du karta bi kar bînit li beramberî Amerîka û Îsraîlê êdî cîhan bi giştî vê carê bi cidîtir bête serxet Amerîka hêrişên xwe bi rastîne dest bi danûstandineka di berjewendiyên Îranê bi xwe de bikin desthilat bimînit. Tu zanî tehtexaleka gelek hestiyar destnîşan kir. Ev şerê li ser rêk û rêbara heqet min bi zankoyê jî çendî sala bû qutabiyet xwe ev metirsiya hewlkirina ku wekî dibêjit kontrolkirina rêk û rêbaran ji layen Îranê ve çi vêca ev dibêjinê kemera şîî yan kemera Îranî yan jî kişrexê dîtirê ve. Ev şerê henê kevin hebîye gelek cidî ye. Wate dinya hemî li ser rawestiyaye. Babetê hêzê gelek dê di vê sihbetê de dê karîger bitin. Bi cal vê dirê pisyarek têtin aya Cumhuriya Îslamî ew hêz heye? Rast e Cumhuriya Îslamî şiya çendîn rûdanê neçaverêkirî yan jî mufaceata di vî şerî de nîşan bidin wekû meselen êxistina du sê F pazdeheka, gehiştina mûşekê Cumhuriya Îslamî bo evan babêjîn mefailêt newewiyêt Îsraîlê, îhtîmale wekî dibêjit hindek mûşekêt heta 4000 kîlometra dîr diçin. Bes pirsyara giring dîsa dê mînitin aya ev mufaciêt henê? Ev ê di xilalê van 35, 36 roja de diyar bîn. Dê şên encamê şerî biguherin ez bawer nakim. Yanî leşker ev ê şarezayê leşkerî dijin ev mufaciatê tenê neşên ew ê dîtirê bikin, neşên encamê şerî biguherin. Hêza Emrîka gelek bi quwettir e. We wesa tê çaverêkirinê eva rêk û rêbarê deryayî ve girê day. Rêk û rêbara rengek giştî ve yanî hem nehêlana eva hîlala şîî va bêjin nemana Hifzil Esedî û hatina wekî dibêjit hikûmeteka Sunî li Sûriyê ku rêk li wî hîlalê yan jî wê kemera şîî eva ku timamkerê Rêka avirbîşa Çînê ye. Rêk li wê dirê lê hat girtinê we li deryayê de jî heqîqet ez wesa texmînê dikim Rojava narawestet heta ku metirsiyê Cumhuriya Îslamî yan jî ev layenê babêjîn Sîn digel Cumhuriya Îslamî sinordar bikin. Gelek spas mamosta Mihemed Amir Dêrşewî mamostayê zanîngehê û şirovekarê siyasî payekê rasta xwîn ji Duhokê digel me de bûn. Spas bi we.